Belê temaşevanên birêz li ser revandina welatiyên Kurd ji aliyê grûpên çekdar li Efrînê, li aliyekî din jî zarokên Kurd li deverên bin kontrola PYD'ê de bi taybet ji aliyê çeteyên ciwanên şoreşger ve têne binçavkirin û leşkerkirin. Vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Sidîq Şirnexî siyasetmedar gotûbêj dikim ji Almanya baweyekî rasterast tevlî me dibe. Birêz Sidîq hevdema te baş be. Li Efrînê welatî tên revandin ji aliyê grûpên çekdar ve yên ku li Efrînê dimînin, li aliyekî din jî bi taybet li deverên bin kontrola PYD'ê zarokên jêr 18 salî, zarokên biçûk ji aliyê çeteyên ciwanên şoreşger ve têne binçavkirin û leşkerkirin. Bi taybetî ku asta binpêkirin û kiryaran ji her du aliyan ve roj bi roj zêdetir dibe. Çi ferq û cudahî di navbera her du aliyan de heye di destpêkê de? Kerem bikin. Rastî ez spas dikim îro vê rapora we de niha me dît we ev zehmetî û asêtengê himberî miletê me li Efrînê û li cihê dî jî we bi we bi zelalî şîrove kir. Ev cihê ev cihê mistaqiya we ye, cihê baweriya we, baweriya me teva bi vê vê Erkê heye û hûn ferq û cudayiyê nakin qebeyna kî neheqiyê li Kurda bike sewan ji Kurda be yan ji Erebe hûn ferq û cudayiyê nakin hûn vê rastiyê derdixin. Lê belê ser mesela em pirsa te revandina zarokên me. Baweriya me min tişt sê tişt min bala xwe dayê de û zarokên me yê Kurda tenê tên revandin. Zarokê Reqayê yê Yê Reqa, yê Minbicê, yê Dêrezorê nayên revandin. Ew ciwanên şoreşgêr qeylwêdirê nîne. Hema ciwanên şoreşgêr li cem me tinê hene. Li mintîqa me Cezîre tinê heye. Cem Kurda tinê hene. Li Kobanî û Efrînê û li Cezîrê tinê heye. Ma derî diyar e û nikarin li wir bikin. Yanî tê bîra me li Minbicê hinek xortê wan revandin. Xelkê Minbicê, erebê Minbicê rabûn ser xwe û pêşiya wan sekinîn û ji wan re hedek danîn. Û gotin, Em qebûl nakin êdî û heger hûn wilo bikin em ê jî rajne sîlah hemberî we. Ji pê ji wê pê de jî peyman bare danîn, gotin em êdî nema vê tiştê dikin, heçê divê hevalê me ji xwe bibê û heçê nebê jî em kesê kêmî 18 salî nabin. Heta ê got bin hevalê we gelek carna komîten hene ji xelkê Minbicê we agihdar dikin. De baş e li wê dirê çima wê himber rabûn Wê berxwedana xelkê Minbicê wê bê bê berçav, çima berxwedana xelkê me naxine berçav. Duh bû pêr bû xelkê me derketin pêşiya Umm el-Mutehide û lafîta rakirin û em qebûl nakin. Lê gelo ew hêviya wê ne em heta rabin rajne sîlah û em wana bikujin, ew me bikujin yanî? Ew heger hêviya wê bin baweriya min de ev jî ji bo xelk zarokê xwe parêstin divê wê xelkê me bigihînin wê rojê, ew roja ku em rajne sîlah jî himberî va kesê ev sekin. Ê baş yanî armanc jê çi ye birêz tu dibêje zarokên ereb bi taybetî yên li Reqa, Dêra Zorê û Minbic ku her sî dever jî di bin kontrola PYD'ê de ye. Ji ber çi zarokên ereb nayên binçavkirin gor ku tu dibêje bi tenê kurd tên zarokên kurdan tên. Helbet armancek wan heye, meremek wan heye. Belê xuya ye, xuya ye ino xortên me dana revandin bin zilm û zorê de ketina ê ku çû Ewropayê çû Kurdistanê belav bûyî ew xort vale kirin. Xitiyar man weke gotî tiştekî nikarin bikin. Ev ev nifşê nû ji ê ku derkevin ew jî niha wê wa bitirsînin ji bo ew jî bazdin yan xelkê xwe bavê wa diyê wa rajna zarokê xwe derkevin. Xuya ye ji sebe çi ye yanî yek. A dîtir jî Ev revandina ha yek ji du tişt dê xuyakirin. Yan jî nema kesê aqilmend û mezin û emrê wa mezin zêde nema dibin hevalê wa, leşkerê wa kêm dibin, kesê wa tune, qeweta wa nîne ji kurda û xelk nema xwe didine dor wana jî mecbûr dibin va zaroka dibin û ev jî teban kêmasîk mezin e. Di wextê îro roj ji bo zarokek 17 salî, 16 salî, 15 salî eger şoreşa xwe hêviya zarokek wiha bên ev tiştekî pir xerab e eger wiha bin. A di dua ji wara îro roj ciwanê şoreşger bi we mertalek ji bo veşêrin va xerabiyê xwe. Niha îtîfaqa 2019 de ya Mezlûm Ebdê re û bi wê wa herdûkê dî re vê hem baş û ya ya ew ê ereb re yê çêbûn sisya re tewqî kirin. Ev îtîfaqa ha wê piştî wê 32 heb. Dane Komîta Parastina Zaroka ya Umel Mutehidê çêkirî 32 heb danê ji bona bi wilo yanî tozê bi çavê wa de bikin. Lê piştî wê de jî dibêjin ciwanên şoreşgêr hevalê wa derdikevin dixwazin derewek mezin bikin li me jî û li Yekîtiya Navnetewî û ev ne hevalê me ne ev hinekî dîn in. Ê em zanin PYD hezar nava çêdike wextê jêr lazim bê. Lê baweriya min de Amerîka û Ewropa vê rastiya divê bizanbê û divê nas bike ciwanên şoreşgêr her ew in û hew her navek ji navanê navên wan e nikarin xwe pişt veşêrin. Ya dîtir ez dixwazim bêjim ev sedema vê revandinê yanî divê xelkê me divên xelkê me jî netirsin. Ez niha nav nazanim ji Kobaniyê û ji Efrînê ne ji derên dîr re zarokê we hatine revandin û nabêjin û eşkere nakin len û hatina zarokê we jî tehdîd kirine û weke gotiye nû heger hûn bêjin hûn daxwaz bikin em ê em ê we jî biêşînin. Ev kesê ha divê rabin dîfaa xwe bikin yanî kî wa te dî ku ev zarokê we ne divê hûn netirsin yanî. Esbabê esbabê revandina zaroka ez bêjim jî hinek di sebeb jî hene. Yek jî jê ev dost û ehlê xelkê va zarokê ha hevalê wan e dostê wan e dihêlin zarokê wa tesîr bibin propaganda hê zû û netîca wê derîba wê deynin zarokê wa çin. A dîtir jî li va medresê ha yanî li va kesê ku ne hevalê wan e medresa de tiştin ji wa re ixraat çêkirine. Mesela bi navê riyada, bi navê korsa ji wa re çêkirin, bi navê em ê we bibine terfîhê, em ê we bigerînin. Va nava jî hevalê PKK kadroyê wa ketine nav va zaroka de wa jî vî alî de wana dikişînin ji bona wa dibin. Wa dibine Kudrê, wa dibin Şingalê, wa dibine Qendîlê, wa dibine YPC'ê, wa dibine YPG'ê, wa li vir belav dikin. Heçê bo Hesan ji xwe wê wa daxwaz bikin wê bêjin wê bêjin bîrowa revandina zaroke ya Umel Mutehidê bêje wela zarokê me birine belkî ji wa re vegerîn ê bo ne Hesan jî ji xwe ji wa re ma. Em bi rastî jî hêviya şixulek mestir ji wilo divê bibê, karek mestir ji wilo bibê ji karê new'ê Minbicê ji new'ê dera çêbûyî karek mestir bibê. Teban ev karê bûyî meclisê kirî tiştekî cihê spaskariyê ye. Û daxwazî yanî bi qenaetem ceraetek mezin wextê dikevin pêşa Umel Mutehîde Rafîta Deynûn muzaharat dikin divê hê bêtir berdewam bê heta ev tiştê hev sekinîn. Birêz ez dixwazim amaje bi tiştekî bikim te jî te destpêka axaftina xwe de te got dema ku em bêjin ciwan li Minbicê hat dihatin revandin xwenîşandanên nerazîbûnê xwenîşandanên berfireh di wê demê de li Minbicê hatin lidarxistin û biryara leşkeriya neçarî hate sirkirin, tecmîdkirin, rawestandin piştî xwenîşandanê û daxwazên pêkhateya Ereb li wê deverê hate bicîkirin ji aliyê PYD'ê ve. Lê li aliyekî din û li deverên din kontrola PYD'ê mîna Qamişlo be, Amûdê be, Hesekê be, Dêrikê be niha zarok tên binçavkirin. Wekû nimûne em ê bêjin binçavkirina zarokan. Malbatên wan derdikevin mangirtinan, xwenîşandanan li dar dixin li pêşiya Baregeha Netewên Yekgirtî lê ji aliyê PYD'ê ve em bêjin rêgirî li wan tê kirin, daxwazên wan têne redkirin. Tu dibêje divê malbatê zarokan, ew kesên ku zarokên wan têne binçavkirin derkevin yan jî bi dengekî bilind daxwaza vegerandina zarokên xwe bikin. Malbat daxwaza vegerandina zarokên xwe dikin lê ji aliyê PYD'ê ve, rêveberiya PYD'ê ve tên redkirin daxwazên wan. Yanî bi nîşana çi dema ku daxwazê ereban tê bicîkirin, daxwazên kurdan tên redkirin, rêgirî li wan tê kirin. Belê ev nîşana tertîbek heye navberî PYD'ê de û navberî va kesên ereb yanî ev erebê di nava PYD'ê de in û hûn em zarokê we nabin û em we aciz nakin ê we ji nav we de heçî hat di nav me de ehle û sehle nehat jî em zarokê we yê kêmî 18 salî nabin lê ê me em divê zarokê kurda bibin û em yanî xuya ye îtîfaqek elenî ye Veşartiye yan neveşartiye eno ev mintîqe divê vale bê. Ev mintîqe divê ji Kurda vale bê. Niha Qamişloka me de bi bêhtirî 100,000 Ereb ketine tê de. Di wê Kobanê de wiha. Baş e çend zarokê we Ereba birine? Wextê ew Erebê ha zarokê we bibin wê ew Ereb ji Qamişlo derkevin. Ev Erebê ha erdê we bibin wê ji Qamişlo derkevin. Ev Erebê ha zilm wa bibê, dikanê we bigirin, neheqî we bibê ji Qamişlo derkevin. Lê tên wana. Çi zirûfê xweşiyê ji wan re dihêlin, zirûfê nexweşiyê wê ji xelkê xwe re bêlin, ji Kurdan re bêlin bi navê wela ev şoreşa we ye û ev Kurd in ev de. Yanî baş e tu carekî tu umma demokratiyê yî wextê tu bi ereba re yî û tu carekî tu bi me re Kurda dibêje wela ez ji bo Kurdatiyê bikim. Ev çi dirûtî ye? Ev dirûtiya he divê xelkê me êdî ew qebûl bikin. Yanî îro roj ez dibînim Ummel Mutehîdê û Amerîka bi xwe jî şirîkê wan e di vê vê xerabiya de. Ummel Mutehîdê û Amerîka wextekî îtîfaqa 2019 ware kirin ma dikarin wê îtîfaqê bişopînin, dikarin kesê xwe rêkin, dikarin yanî çavnêrê xwe rêkin û nehêlin ev tiştê ha bibe. Lê qenaeta min de ew jî ji wan re lazim in. Ev qeweta ha, ev eskerê ha ji wan re lazim in û ne ji wan re lazim in wana nexeyidînin yanî. Wa bi talî jî ev kesê ha eynî wiha amadiya xwe, amadebûna xwe kirine. Ne tenê wana li war bihêlin. Vê warê kin siba heger siba tevlî cêşê Sûrî bûn tişta niha hîwaratê çêdibin nava hikûmetê de wê li Qendîl bimînin. Heger tevlî cêşê Sûrî bûn wê siba Şingalê bimînin. Heger tevlî cêşê Sûrî bûn siba nizawa bine heta Îranê bimînin. Lê. Hate got pêwîst e karek cidî were kirin ji bo rawestandina binpêkirin û kiryar tawanên ku di derheqê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê hem ji aliyê grûpên çekdar li Efrînê hem jî ji aliyê çeteyên ciwanên şoreşger li deverên bin kontrola PYD'ê de were danîn. Ji bo sizadana encamderên van tawanan pêwîst e çi were kirin heta ku werine sizadanê ji ber ku encamder heta niha azad in. Belê ew qeweta wan a heta niha ê me dibêjin di sê tişt çêbin. Yanî ev muzaharat tê çêbûn yek e. Ev yek e muzaharat tê çêbûn. Ê dîtir ê dîtir bibûre. Birêz Sidîq. Belê, zor spas ji bo mêvanê me birêz Sidîq Şirnexî siyasetmedar ji Almanya bi awayekî rasterast li gel me bû. Zor spas li ser amadebûn û axaftinên te.